Dema we xweş be temaşevanên hêja em bultena cîhanê rojeva cîhanê ji we re radikînin. Îro bûyerên ku derketine holê qewimînên herî dawî di qadê qada siyasetê, qada diplomasî û her wiha li meydana cîhanê çi diqewime ji kereseta bigire heya bûyerên futbolê û di warê avhewayê de avhewayê de çi agahî îro li ber dest hene em ê yek bi yek were parve bikin. Em ê ji vê nûçeya herî dawiyê û girîng dest pê bikin. Ev jî bi vî awayî ye ku di demekê de ye hewldanên aştiyê yên di navbera Amerîka û Îranê de dewam dikin, keştiyeke nû ya şer a Amerîkayê gihîşte Rojhilata Navîn. Ev gava leşkerî nîşan de ku Washington li gel dîplomasiyê parastina xwe ya leşkerî li herêmê bihêz dike. Rojnameya leşkerî ya Amerîkayê Star und Stripes ragihand ku keştiya êrişê ya amfîbî USS Boxer gihîştiye Rojhilata Navîn. Li gel vê keştiyê hêzeke taybet a hêzên deryayî yên Amerîkayê jî heye. Armanca vê gavê xurtkirina hêza leşkerî ya Amerîka li Rojhilata Navîn e. Li gorî nûçeya rojnameyê OSS Boxer tevî hêzeke mezin a deryayî ji du keştiyên bar balafirhilgir û zêdetirî 15 keştiyên şer pêk tê. Ev gava leşkerî di demekê de ye ku li Qeterê gereke nû ya hevdîtinên aştiyê di navbera Amerîka û Îranê de birêve çû. Washingtonê ragihand ku ji ber rûdana aloziyên li Tengava Hormuzê ew neçar in hêza xwe ya leşkerî li Kendafê biparêzin. Rojnameya Star und Strips diyar kir ku ev stratejî hem riya dîplomasiyê û hem jî ya çavtirsandinê dihewîne. Hevdîtinên di navbera Amerîka û Îranê de herî dawiyê berî du rojan bûn li Qeterê. Berdevkê Wezareta Derve ya Qeterê Macid El Ensarî piştî hevdîtinan axivî û got, Civîna bê piştî merasîma cenazeyê Rêberê Dînî yê Îranê Ayetullah Elî Xamineyî di demeke nêz de ew ê dewam bikin. Em berê xwe bidin Sûriyê. Duh li Şamê teqînekî li nêzî avahiya dadweriyê çêbû. Herî kêm neh kes hatin kuştin û 20 kes jî birîndar bûn. Piraniya birîndaran û kuştiyan parêzer bûn. Piştî êrişê li bajarê Şamê hişyariyên ewlehiyê yên herî bilind hatin ragihandin. Li gorî Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan hinek şahîd dibêjin teqîn ji ber bombeyeke li çayxaneyê hatibû bicihkirin çêbûye, lê hinek şahîdên din jî dibêjin ku kesên întîharî ketine hundir û çayxane teqandine. Piştî teqînê çend kesan hewl daye bi zorê bikevin nava avahiya dadê. Hêzên ewlehiyê rê li ber hinekan girtine lê yek ji wan derbasî hundir bûye û tirs ketiye nava dadweran û karmendên dadgehê. Ev teqîn wekî êrîşa giran li Şamê tê hesibandin piştî teqîna Hezîrana 2025 an di nava dêra li taxa El Duweylaê ya Şamê de. Di wê êrîşê de 25 kes hatin kuştin. Wê demê komeke tunderew berpirsyariya wê êrîşê girtibû ser xwe. Lê rayedarên hikûmeta veguhêz ew wekî karê DAIŞ'ê bi nav kiribû. Rêxistina DAIŞ'ê dem bi dem berpirsyariya van êrîşên bi vî awayî digire ser xwe. Em berê xwe bidin Lubnanê, Wezîrê Derve yê Hikûmeta Veguhêzê Sûriyê Esed Şêbanî li paytext Beyrûtê ragihand ku tu niyet û an daxwaza wan tune ye ku di aliyê leşkerî de destwerdana Lubnanê bikin. Ev daxuyanî piştî gef û axaftinên dubare yên Serokê Amerîka Donald Trump hatin ku îşaret bi rola Sûriyê ji bo rûbirûbûna bi Hizbullahê re kiribû. Serdana duh a dîplomasî ya duyemîn a Wezîrê Derve yê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê ji bo Lubnanê bû. Şeybanî daxwaznameyeke fermî ya Serokê Desthilata Veguhêz yê Sûriyê Ehmed El Şereh gihand Serokê Lubnanê Joseph Aoun da ku serdana Şamê bike. Şeybanî diyar kir ku her çend niha tu hevdîtinek li gel Hezbullah pêk nehatiye lê heke berjwendiya wan tê de hebe ew ê wan jî bibînin. Di hevdîtina li gel Serokwezîr Newaf Selama de jî. Her du aliyan biryara avakirina Lijneya Bilind a Hevbeş ragihandin. Ev lijne ango komîte di warê aborî, bazirganî, veguhestin, elektrîk û peymanên ewlehiyê yên di navbera her du sînoran de hevkariyê bikin. Şeybanî gera xwe bi hevdîtina rayedarên bilind, serokê olî û partiyên xiristiyanan û serdaneke girseyî li bajarê Terablosê bi dawî kir. Belê temaşevanê cemê berê xwe bidin bajarê Bochumê yê Almanya mêvanê me İbrahim Gaban Rêveberê Saziya Jeostratejîk ya Lêkolîna me re. Birêz İbrahim dema we xweş be hûn bi xêr hatin û bûn mêvanê bultena me. Ev gera Eshed Şîban ya duyemîn e ji bo Lubnanê di demekê de tê Îsraîl û Lubnan hikûmeta Lubnanê taybetî nêzî hev dibin. Li gorî we çima ev dem û ev serdan bi vî rengî? Dema te jî baş be, temaşevanê we jî spas ji bo te jî. Bi rastî dema vedigerî stratejiya Lubnanê girêdana wê bi Sûrî de girêdanekî kevn heye. Di salê 1976 de stratejiya Jim Carter ku heger di hundir Lubnanê de îşgalî çêdibin di tevahî di hêza Sûrî a leşkerî derbasî Lubnan dibe. Ve betalî ez guman dikim ev stratejiya Amerîkî ji 76 de heta na dest pê yanî Tê guherandin bi rastî tê çênabe ji bo Libnanê. Ji ber vê jî heger ku di Libnan de guherandinek û şerê navxwe di navçeya Libnanê de çêdibe 100% Amerîkî yan Îsraîlî berî xwe didin Sûrî. Yanî rejîma a berê jî û rejîma ni jî hey ew stratejî Amerîkî li ser Sûrî û Libnanê ew dimîne. Ji ber hinkî Tiştên gelekî hesas di navçeya Libnanê de hene, girêdana xwe bi Sûrî de hene. Çi çekî girêdayî di mesela olî de, çi girêdayî di mesela stratejî de, hin girêdayî di mesela polotîkê de. Ji ber vê jî ez guman dikim yanî Amerîkî vê di demê werê de bidin ser bîdir bidin zexmekî bidin ser Sûrî ku Sûrî dîza derbasî Libnanê be yan kanibe Sûrî rejîma Sûrî ne Ehmedê Şere kanibe wek koalîsyonekê bi hikûmeta Libnanê re çêke yan dikaribe meselen hink aliyên hindir Libnanê dikaribe vê re bide bistîne ji xwe ki hinkî Sinnî di hindir Libnanê de hene hinkî Mesîhî jî ew jî hinkî Xiristînî bi baş bi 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 rejîma Sûrî re bidin distîne ji ber vê jî belkî kanibe xelekê li ser Hizbullah a Libnanî hinkî teng bike û ev jî xwestekek Îsraîlî ye. Ji ber vê jî ev nêzikbûna levgerandina ku çêdibe di navçeya aliyan de ji bo Libnanê û Îsraîlê û Sûrî jî bîtir li ser vê li ser vê terkîz dike. Ev terkîza jî bîtir xuya ye vê yanî berve vê dar. Belkî rejîma Sûrî derbasî şerekî nebe di Libnanê de lê ez guman dikim ev koalîsyona ku ev di bingehê de ava dibe navçeya aliyan de bi destî Amerîka dibin siyên Amerîka de dibin siyên Tirkî de jî dest Tirkî jî de heye belkî dikabe pêşerojê de dewrekî dîza yanî rejîma Sûrî ne dewrekî mezin di Libnan de bilîze wek rejîma Sûrî berê a ku piştî 76an di Libnanê de lîst. Belê Brahîm Birêz Brahîm niha di vê meselê de em bala xwe bidin ki gelekî behsa vê tê kirin dibêje Îsraîl Amerîkî dixwazin Şam li dijî Hizbullah têkeve nava şer yan rolekî bilîze Tirkiye nahêle li gorî we ew ê dawî de Şam teslîmî van zexta bibe û bi bi Hizbullah re bikeve nava şer. Niha Şam nikane bi ya Tirkî tenê bike yan bi ya Amerîka û Îsraîl tenê bike. Şam bi rastî rejîma Şamê parçe ye. Hink bi Tirkan da girêdane hink jî mecbûr in bi di bandora Îsraîl û Amerîka da bin di vê mijarê de. Helbet Tirkî naxwaze rejîma Tirkî naxwaze ku hîro Libnan jî di bin destên Îsraîlê keve ji ber ku xuya ye yanî Rejîma Sûriyê heger ku here Libnanê ku Hizbullah Libnanê nemîne bêtir Libnan zeyîf dibe û dikeve destê Îsraîlê û bitalî ez ez guman dikim belkî di vir de îtîfaqek navçeya Tirkiye û Îsraîlê de jî çêbe nêzikbûnek çêbe divê wek pîvanekî stratejîk navçeya wan de çêbe di vê mijarê de. Helbet ez guman dikim di pêşerojê de belkî wisa tê xwendin. Amerîkî dixwazin dîza stratejiya Jim Carter Jim Carter pêk bînin di hundir Libnanê de. Sûriyan derbasî Libnanê kin yan bi bibin alîkar ji hink hêzên Libnanî re ji leşkerên ê Libnanî re yan meselen ji aliyên siyasî wek Sunnî û xeyrî Sunnî re jî Libnanê de bibin hevalbend ji bo dikaribin Hizbullah bêtir bi tengayî kin. Lê eceba heta vê. derecê heta vê vê weteyê ev tişta bi rê keve ez guman dikim erê ji ber ku Tirkî jî mecbûr e yani dema ku Amerîka û Îsraîl tê da Tirkî erê hink tiştê xwe li ser Îsraîlê hene di Sûrî û Libnanê de lê mecbûr e dema ku Amerîka stratejî Amerîkî bê Tirkî jî nikane qedexe bike vê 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 pêştabûnê di navçeya Tirkiyê de lê ema Sûrî hîsa niha derbasî Libnanê bi vî rengî na lê belkî bi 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 karakterekî ne belkî bi stratejiyekî ne belkî ez guman dikim girêdayê bi mesela tikeliyakî stratejî di warê leşkerî û di warê ewlehî de di navçeya Libnanê û rejîma Şamê de ev tişta bê avakirin ew bê alîkar dikaribe tê de tengayî û tengavî bidin ser Hizbullaha Libnanî. Belê niha di vê derbarê de rewşa Libnanê jî ya Sûrî jî niha xuya ye. Di aliyê ewlehiyê de xuya ye, di aliyê aborî de têkçûnekî heye, feqîrtî gelekî pêş ketiye. Ev welat hema hema bêhal mane. Di vir de ew ê çi ji destê hikûmeta Libnanê û hikûmeta veguhêz ya Şamê were ku bikin, demeke de nikare pirsgirêkê xwe yê navxweyî hel bikin. Niha Libnan berê yanî Libnan wek melebeke girêdayî bi stratejiyeke dewletên ê cîranê wê de yanî çi Sûrî bê çi çi Erebên Erebistan bê çi ew dewletên ê nêzîkî wê ji ber vê jî Libnan esasen Frensî li wê derkê hinkê hene Amerîkî hene ji xwe hundirî Libnan jî bi xwe pênc şeş welatê de hene ne welatekî tenê yanî Xirîstînî li stratejiya xwe polîtîka xwe bi rengekî bi rê dikin Sunnî bi rengekî bi rê dikin Şiî bi rengekî rê dikin girêdana Şian gelek hêv Êranê de di bin bandora stratejiya Êranê de di warî olî di warî mezhebî de taîfî de yan meselen heta di polîtîka Libnanê gor vê hatî avakirin ji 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 peymana a Taîfê ji ber vê jî ez guman dikim Libnan hinkî vê hinkî jî nida vê Par me da bêne avakirine. Di parê da vê Sinnî û belkî Sinnî û û Xirîstînî bibin yek. Belkî Şîa tenê bimînin. Belkî karibin hinkî ê Şîî wek ê ku Nebîh Birrî rêverberiya wan dike tevgera Emel belkî nêzîkî xwe bikin di cî polotîkê yan Hizbullah bi halekî din. Yanî tertîbekî ne di polotîka Libnanê de bi rastî tê çêkirin û ev jî xuya ye berî me dide kê ku dîza vê Stratîjiya a Amerîkî a salên hefteyî, navçeya salên hefteyî ku dikaribe dîza pêk bîne, Sûriye, rejîma Sûrî nibike aliyet ji xwe re dikaribe zexmekê bide ser Hizbullah, kêmasî Îsraîl riza bike. Ji ber ku dema Îsraîl riza nebe, çi guherandin Libnan çêbibe ne bi kêfî Amerîka ye. Belê niha çi çêbibe jî em dinêrin di di dosyeyên danûstandinên navbera Îran û Amerîka de jî berî her tiştî mesela Libnanê Hizbullahê hebû. Li gorî we wê karibin Libnanê ji vê dosyeyê dûr bixin li aliyê dinê jî Ger ku şerekî çêbibe ew ê herêm dikaribe ji van aloziyên ku berê heyî xilas xilas be yan rewş wê ber bi ku ve here bi kurtê. Niha peymanên ku Libnan bi Îsraîl re îmze kirî li Washington ez guman dikim kaşkê berve şerekî navxwe. Ênha bala xwe didî Lubnanê di warî polotîkê de hinkî gelekî şerî hev dikin li ser ragihandinê di navçeya hevalên Hizbullah û hevalên din gelekî şerî hev dikin. Êca ev şera bigê kur ez guman dikim herê çekê mumkin e herê çekê dema ku hinkî ew bîa a dorê gelekî di warî leşkerî de di warî polotîkê de di warî hevgir yanî alîkariya navdewletî de yani mesela hîro dewletên Xelîcê Erebî Erebistanê pişt pişt Hizbullah nagirin pişt aliyên din digirin Sûrî ana hikûmeta Sûrî ne piştî Sinan digire û belkî bi Xirîstîna re tekeliyan çeke Amerîka ji Şîa ne rizayê dostê din te mana xwe leşkerê Libnanî Wezareta Dîfa jê dibêjin û ev dewletên hane cîranê Libnanê gelekî bervevê darin. Ez guman dikim şerekî navxwe di Libnanê de çê dibe wehî ku belkî negê derecakî şerekî mezin çêbe ji ber ku Hizbullah li Libnanê giredanekî xwe yî kûranî hê bi biryara Êranê. Heger ku bi Libnan li Êranê jî biryarekî pêk bi Amerîka re bi Îsraîl re bi wek peymanekî ji bo çarenûsê bê dîn vê ev çarenûsa bê Libnanê jî. Lê ema Êran jî naxwaze di vê deqê de, di vê demê de Hizbullah ji dest here ji ber ku ew jî wek aliyetekî pê zexmê dide ser Îsraîl û Amerîka. Ez guman dikim bi hev re girêdayî. Ev girêdanekî stratejîk di warî leşkerî de, ewlahî de, di warî ekonomî de ev tişta me gî dike ku pêşeroja Libnan reşayî xuya dike ne gewrayî xuya dike û ez guman dikim ber ve şerekî nav xwe here û belkî jî Alîkarî rojek were wek mijarek berê çêbûyî hink aliyên Libnanî di salê 76an de ji Sûriyan re gotin ku derbasî Libnanê ji bo alîkarî me bikin dijî tevgerek Felestînî û ez guman dikim dubare dibe belkî pêşerojê de hikûmeta Libnan yan ev aliyên hane ê ku nêzîkî Amerîka û Frensa û Îsraîl dikaribin eynî vê bangê bişînin û em ji Sûriyan dixwazin alîkarî me bikin pêşerojê de va jî dike di warê ewlekarî de gelekî Tişta mijarekî li çêbe. Belê Birêz Îbrahîm em were ser teqîna ku duh li Şamê çêbû. Li gorî we girêdayî vê serdanê bû yan eleqeya wê bi bi rewşa ewlehiyê ya ku li Sûriyê tune ve girêdayî? Niha di Şamê de rejîma Şamê heno tê de gelekî şepel hene. Şepêlekî girêdayî bi stratîjiya Tirkî de, şepêlekî girêdayî bi dewletên Erebî, welatên Erebî de, şepêlekî girêdayî bi istixbaratê Amerîkî û Îsraîlî de. Ev şepêlana di hundir rejîma Sûrî de hin tiştên ku wan digîne hevde serdem û tiştên wan nagîne hevde. Ê ku digîne hevde pir kesên hene wek aliyetên di hundir rejîma Şamê de ne kesekî gelekî radîkal in di warî îslamîstên ê radîkalî de. Ji ber vê jî ez guman dikim ev di nav wan de tesfiya a navbixwe Kuştina nav bi xwe wek naman ji hev re dişînin. Belkî evên ku pê rabûyî namakê dişînin ji Ehmedê Şer'e re. Belkî Ehmedê Şer'e dixwaze bi vî rengî tirsekê bike di hundirî kesên din. Yanî di nav wan de şerek heye. Nakokiyên navxweyî yê Sûriyê nin. Ez guman dikim wisa. Belê. Ji ber ku dema mirov lê difikire ev danze sêze aliyên ê leşkerî û ê El Mucahidîn jê re dibêjin di hundir hikûmeta Sûrî de ev pir kes ji wana ne riza ne bi siyaseta Ehmed Şer'e nêzikbûna Îsraîl û Amerîka û pir kes ji wan ne riza ne ber ku heta destikên Îranê dîsa tê de hene. Yani dema meriv balê xwe Ixwan el Muslimîn meselen dostên Îranê ne heta niha. Dostên Tirkî ne. Tabi Tirkî aliyetine xwe hene. Belkî Tirkî dixwaze namene pêgîne. Belkî jî tiştine hene aktûîl di hundir di Şamê de hene navçeya ve aliyatan de ji bo meslehakê ji bo kî kanibe destî xwe bide ser vê herêmê yan destî xwe bide ser vê meslehê. Yani gelekî şer navan de heye. Belê Birêz Brahîm wekî ku gotinê Kurdiyê dibêje kes nizane destê kê di berîka kê de ye. Gelek spas Rêzdar Brahîm Gaban Rêveberê Saziya Jeostratejîk a Lêkolînan ji Almanya bi me re bû. Belê temaşevanê hêja em dewam bikin îro piştî şerê çend mehan ji vî şerê di navbera Îran û Îsraîlê de merasîma cenazeyê rêberê bilind ê Îranê Elî Xameneyî amadehî ji bo wê têne kirin. Xameneyî ku di êrîşa Amerîka û Îsraîlê de ve hatibû kuştin, Sibê bi beşdariya milyonek kesî û şandeyên navdewletî tê veşartin. Merasîm li Tehranê amadekariyê wê têne kirin, ew ê sibê birêve biçe. Rêberê Bilind ê Îranê Elî Xameneyî di 86 saliya xwe de 28 Sibatê di êrîşên Amerîka û Îsraîlê de hatibû kuştin. Ji ber ku şerê di navbera Amerîka û Îranê de ji wê dîrokê ve dewam dikir, merasîma cenazeyê çênebû. Cenazeyê Elî Xameneyî sibê wê were veşartin li paytexta Îranê Tehranê. Beriya merasîma xatirxwastinê ji Elî Xameneyî amadekariyên mezin li wê derê têne kirin. Beriya merasîma cenazeyê îro li Museleya Mezin a Tehranê tevgereke dîplomatîk hebû. Gelek heyetên fermî û şandeyên welatan serdana cihê cenaze kirin û rêz li Elî Xamaneyî girtin. Serokê Hêzên Pasdaran Ehmed Wehîdî piştî destpêkirina şerê di meha Sibatê de cara yekemîn di wêneyekê de li gel darbesta Xamaneyî xuya bû. Tê payîn ku cenazeyê Xamaneyî piştî Tehranê ber bi bajarên Îraqê Necef û Kerbelayê ve bikeve rê, paşê di nehê Tîrmehê de dê li bajarê Meşhed were veşartin. Serokê Herêma Kurdistanê Nîşirvan Berzanî jî bi vexwendina fermî ya Serokkomarê Îranê Mesûd Bijîşkiyan ji bo beşdarbûna merasîmê li Tehranê ye. Em berê xwe bidin Rûsya û Ukrayna. Piştî êrîşên duh ên li ser paytexta Ukrayna Kîyêfê li bajêr şîn hate ragihandin. Li aliyê din êrîşên fuzeyî û yên deronan li ser herêmên sînor ên her du welata jî îro dewam kir. Piştî êrîşên fuzeyan li ser paytexta Ukrayna Kîyêfê pêk hatin li bajêr roja şînê hate ragihandin. Li gorî daxuyaniyên fermî yên rayedarên Ukraynayê di van êrîşan de hejmarek Hejmara qurbaniyan derketiye sî kesî, zêdetirî 90 kes jî birîndar bûye. Li herêma Darnitskî xebatên rizgarkirina kesan ji bin avahiyeke neh qatî dewam dike. Rayedarên Ukraynayê ragihandin ku îro serê sibehê jî êrîşên nû çêbûne. Li Sûmî deronek ketiye xwarê û li vir jî çar kes hatine kuştin. Li bajarê Krîvî Rêh fuzeyek ketiye û heft kes li vir jî birîndar bûne. Çavkaniyên Rûsî jî ragihandin ku artêşa Ukrayna îro bi dron û fuzeyan êrîşî herêmên sînor kirine. Li bajarê Belgorod fuzeyek hatiye xistin û ji ber ketina parçeyan jinekê jiyana xwe ji dest daye. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky. daxuyand ku ji bo rêgirtina van êrîşan hewcedariya wan bi zêdekirina sîstemên parastina ezmanî heye. Li aliyê din, Wezareta Parastinê ya Rûsya ragihand ku ev êrîşên di navbera di du û sisiyê Tîrmehê de ku zêde bûne, wekî bersiv li dijî derbên Ukrayna yên li ser parzûngehên neftê hatine kirin. Em berê xwe bidin li Vanzuelayê, li wê derê zirarên erdhejê hîn zêdetir mezintir dibin, mirî roj bi roj hêjmara wan derdikeve holê. Li wê derê xebatên rizgarkirinê û derxistina qurbaniyan ji bin kavila jî hîne dewam dike. Piştî heşt rojan kesek ji bin kavilan bi saxî hate derxistin û rizgarkirin. Bîlançoya erdheja li bakurê Vanzuela her demjimêr girantir dibe. Li gorî zanyariyên nû û fermî heta niha 2595 kesan jiyana xwe ji dest daye, zêdetirî 12,000 kes jî birîndar bûne. Ji ber hilweşîna bi hezaran avahiyan, tîmên hawarçûnê bi rojane xebatên lêgerînê didomînin. Di encama van xebata de 6462 kes hatine rizgarkirin. Lê rewşa li bendera La Guairayê giraniya kerasetê nîşan di. Ji ber hejmara zêde ya miriyan bender bûye morga demkî û bi tabûtan tijî bûye. Malbat ji bo naskirina miriyên xwe bi saetan li bendê dimînin. Xelk ji desthilatê ne razî ye û bertekên xwe nîşan dide. Di nava lêgerînê de parêzvanê şevê Henry Albert Gil Flores ê 43 salî piştî heşt rojan ji bin kavilên navenda danûstandinê ya li gel bajarê Laguiroyê saxî hate derxistin. Ew di kabîna xwe ya ewlehiyê ya batonê de mabû, lewma zirara avahiya ku ser de hilweşiyabû negihîştibûyê û di bin kavila de saxî mabû. Tîmên rizgariyê piştî sed saetî ew ji wê derê derxistin. Piştgiriya ji bo welat a ji qadên navdewletî jî dewam dike. Hunermendê navdar Bêdî Banî ji bo herêmê alîkariyên mirovî şandin û seroka demkî Delcy Rodriguez ji ber vê piştgiriyê spasiya wî kir. Her wiha li bajarê Rio de Janeiro yê Brazîlê jî paykerê Îsayê Xilaskar ji bo hevxemiyê bi rengên ala Venzuelayê hatin ronîkirin. Banyak sekali sudah pasien yang pulang. Langsung angkut barang pulang. Pulang untuk sementara guys. Tapi ada juga yang tidak boleh pulang. Yang gawat. Kodong, ya Allah banyak sekali orang. Keraset carna erdhij carna jî ji ber rewşa heyî pêla germahiyê zêde bûye. Li gorî daneyan heta niha ji ber germahiya zêdetir li Ewropayê 4000 kes zêdetir miriye. Pêla germahiya zêde li Ewropayê bi taybet beşa Rojava bûye sedema mirinên zêde. Tenê di meha Hezîranê de zêdetirî 4000 kes miriye. Li welatên mîna Fransa, Belcîka, Holanda û Spanyayê rêjeya mirinê gelekî zêde bûye. Saziya Tenduristiyê ya Giştî ya Fransayê ragihand ku di hefteya 22 yê Hezîranê de 2025 kes mirine. Saziyê hişyarî da û got dibe ku hêjmar hîne zêdetir be. Li Belcîkê jî di navbera 18 û 29 Hezîranê de zêdetirî 1222 kesan jiyana xwe ji dest daye. Rayedaran diyar kir ku ev yek piştî pêla yekemîn a koronayê pêla herî bilind a mirinan a rojane ye. Holendayê jî ragihand ku nêzî 480 kes mirine. Li aliyê din Înstîtuya Tenduristiyê ya Carlos VI a Spanyayê eşkere kir ku li wî welatî 1028 kes ji ber germê mirine. Ev hejmar du qatî sala borî zêde ye. Li aliyê din metirsiya li Spanyayê hîn mezintir dibe. Ajansa Meteorolojiyê ya Spanyayê hişyariya pêleke nû ya germê da. Sîstema Momo ya Wezareta Tenduristiyê ragihand ku di pêla yekemîn de nêzî 900 kes miriye. Lê niha ji ber hewaya germ a ji. Okyanûsa Atlasê tê, tê payîn ku germahî bigihîje 42 pileyî. Herêmên wekî Andalos û Extremadura di asta alarma pûrteqalî de ne. Ji ber germahiya zêde li başûrê Fransayê şewatên mezin ên daristanan derketine. Li herêma Adû agir 900 hektar erd şewitandiye û xaniyên li derdorê zirar dîtine. Nêzî 690 tîmên agirvemrandinê bi alîkariya balafir û helîkopteran di nava vemrandina vî agirî de ne. Li Portekîzê jî daristan dişewitin. Zêdetirî 1500 karmend hewl didin agir vemrînin. Metirsiya herî mezin li herêma Vozelayê ye. Li wir agir ji sê baskan ve herikiye. Xeteriya ku li wê derê zêde ye xeta trênê hatiye birîn û herî kêm heft kes di laşê xwe de şewitî bûbûn. Înstîtuya Derya û Atmosferê ji ber germahiya giran 12 bajar xistine alarma sor û hikûmetê ji bo daristanan qedexeya tund ragihand. Em vê carê berê xwe bidin Efrîqyayê. Her kes dizane ku mirov ji Efrîqayê koçber dibin lê li wê derê rewşekî nû heye. Li wir mirov li dijî koçberan derdikevin. Koçber ango kesên biyanî ku hatine welatê wan. Li bajarê Durban însan bû çend roj in di nava tevgerê de ne ji tirsa xwepêşandanên çêdibin jî heya niha 25,000 koçber ji welat reviyane. Li Efrîqiya Başûr dijberên biyaniyên li welat bi hefteyane li kolanan di nava çalakiya de ne. Li bajarê Durbanê bi hezaran kes li hemberî kesên biyanî yên li welêt bang dikin ku bila vegerin welatê xwe. Li paytexta aboriyê Johannesburgê pevçûn çêbûn û li kolanan tiştên biyaniyan hatin şewitandin. Komên tunderew yên civaka sivîl 30ê Hezîranê wekî roja dawî diyar kiribûn da ku koçber welat biterkînin. Ji ber vê tundûtûjiyê li dijî biyaniyan koçberên ji welêt welatê Ugandayê neçar bûn ku vegerin nava welatê xwe. Dewleta Uganda alîkariya hemwelatiyên xwe yên li Efrîqiya Başûr kir da wan vegerîne. Rogers Kasasa koçberekî Uganî ye û vegeriya welatê xwe dibêje, Heke hikûmeta me alîkariya me nekira, ez nikarîbûm berê xwe bidim vî welatî û ez nizanim ew ê çi bihata serê min. Hêzên ewlehiyê yên Efrîqiya Başûr eşkere kirin ku ji ber van kampanyayên li dijî koçberan di hefteyên dawiyê de zêdetirî 25,000 kes welat terikandine. Kesên li Efrîqaya Başûr dibêjin kesên biyanî yên li welat parê wan yê kar didizin. Tevî ku li wî welatî bêkarî zêde ye lê biyanî li wir kar dikin û xelkê herêmê jî ne razî. Em berê xwe bidin Pakistanê. Li Pakistanê keraseteke mezin a trafîkê çêbû. Li herêma Belûcistanê ya Pakistanê otobîseke rêwiyan wergeriya û kete Kendalê. Li gorî agahiyan 40 kes miriye, 8 kes jî birîndar. Li Pakistanê otobîseke rêwiyan ji rê derket û kete Kendalê. Rojnameya Dawn a Pakistanê ragihand ku otobîs ji navçeya Şeranî ya Belûcistanê bi rê ketibû. Bûyer li nêzî herêma Dera Îsmaîl Xan a li ser parêzgeha Xeyber Paxtûnxuyayê qewimiye. Berpirsên herêmî ragihandin ku di qezayê de 40 kes miriye, 8 kes jî birîndar bûn. Gera nû ya Kupa Cîhanê jî bi maçên girîng dest pê kir û tîmên serkeftî yek bi yek cihê xwe di gera şazdemîn de misoger dikin. Doh Spanyayê 3-0 Awusturyayê têk bir. Di maçên serê vê sibehê de jî Portugîzê 2-1 Kirwatya têk bir û Swîsreyê jî Cezayir 2-0 têk bir. Îro êvarê li gorî saeta Ewropayê di saet bîstan de. Awistralya û Misir têne pêşberî hevdu. Li şûna lîstikvanên navdar ên mîna Messi robot dikevine dewrê. Heya nûçe jî bi vê manşetê hatibû amadekirin, digot Messi xwe bide alî, ev ê robot ên. Li Koriya Başûr pêşbirk hebû, em van dîmenan tînin ser ekranê. Belê temaşevanên hêja di aliyê AI de gelek pêşketin çêbûne û ev jî bi xwe re rewşên nû derdixe holê. Çi ji kar, karmendiyê çi jî ji aliyê futbolê û lîstinên di nava qadan de. Êdî dinya diguhere û her tişt bi pêş dikeve. Em li vê derê xatirê xwe ji we dixwazin nava xweşiyê de bimînin. Êvar baş.